Cudî dema te xweş be. Ev pêşbirka çendayê ku li ser asta Bakurrojhilatê Sûriyê bi vî rengî tê lidarxistin. Her wiha em dixwazin nas bikin hejmara zarokan di vê pêşbirkê de çiqas heye, rêwresmê wê, bernameyê wê ji me re bêj. Lê li gorî ez li pişt te dibînim pêncemîn pêşbirka nivîskarên pêşerojê. Helbet em ne cara yekemîn e. Ji me re agahiyên zêdetir em ji te nas bikin. Belê Aras dema te jî xweş be. Ji xwe li Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek mehrecanên salê ku her sal û dubare têne lidarxistin hene. Mehrecanên wêje, yên govend, yên stran, yên şano, muzîk yanî mehrecanên hunerî hene. Li vê derê di seya çandê xwestiye ku maf bide zarokan jî. Ji ber ku gelek zarok hene ku niha dibistanên kurdî dixwînin xwedî behremendiyên gelek mezin in. Di aliyê helbestê de, di aliyê nivîsê de gelekî li pêş in. Ji ber vê yekê wana xwestiye girîngî bidin wan jî û xebatên wan jî ji ber vê yekê pêşbirka salê ango pêşbirka nivîskarên pêşerojê jê re dibêjin. Ji bona zarokan bi taybet her sal li dar dixin. Ev sala pêncan e ku wê were lidarxistin weke hûn jî niha li pey me dibînin. Nivîsa wê hatiye hazirkirin di bin dirûşmeya Şitlên îro darên sibê ne. Di bin vê dirûşmeyê de ev pêşbirk têye birêxistinkirin. Sê qonaxên wê hene. Di van her sê qonaxan de zarok yanî di beşên cuda cuda de çîrokên xwe pêşkêş dikin, nivîsên xwe her wiha ev çîrok ji kur hatiye pirs ji wan tên kirin bi vî rengî ye. Niha hazirtî tê kirine. Îro roja yekemîn e ku wê weke îxtîbar dibêjin, weke tecrûbeyekê ji bo zarokên ku beşdarî vê vê pêşbirkê bibin wê tecrûbeyek ji wan re were çêkirin ka ev zarok di vê pêşbirkê de dikare berdewam bike her sê astan yan jî nikare li vê derê were diyarkirin. Ji ber vê yekê yanî ev îro li Navenda Çand û Mihemed Navenda Çand û Hunerê ya Mihemed Şêxo niha wê zarok jî werin û li vê derê komîteyek amadekar jî ya nirxandinê jî hatiye amadekirin da ku li wan zarokan hestên wan, helbest û çîrokên wan guhdar bike. Niha bi me re Alan Ebdullah hazir e ku bi xwe jî yek ji endamên komîteya amadekar e. Ez dixwazim ji wî bipirsim. Ji xwe ji me re got sê qonax in. Me nedixwest em zêde jê bipirsin ji bo ku ew bi xwe bibêje. Ez ê niha ji wî bipirsim ku ew her sê qonax bi çi awayî ne. Ev pêşbirk wê kengî êdî bi dawî bibe ku zarok berhemên xwe wînin heta çiqasî zarokan pêşwazî dikin. Mamoste Kerem Kevir, roj baş te re. Roj baş, dema we baş be. Em dixwazin vê destpêkê bipirsin, armanca we çi ye ku her sal ji bo zarokan wek nivîskarên pêşerojê ji bo wan pêşbirkeke li dar bixin? Rastî hemû xebatên wek em bêjin listeya çandê piranê wê dixwaze ku ji bo zarokan bike. Ev pêşbirk ji ji sala 2020an dest pê kiriye. Ji xwe armanca wê bi giştî ku zarok di dema havînê de piştî qedandina dibistanê dûrî Şaşiya kevin, dûrî kolanê kevin û pirtûkekê bixwînin, encam jê bigirin û yan jî hêza wan, qeweta wan di nivîsê de xurt bibe. Çiqas ziman tê de hene? Yanî zarok bi çi zimanan dikarin beşdar bin? Ji xwe em niha di herêmê de gelek netew hene. Vekirî ye ji kê û kê re, ji kîjan netewa re? Rastî li ser zaroka dimîne, li ser wan zimana dimîne ka çiqa Her kesî çiqa çi pêkhateyê heyî zarokê xwe dane pêş. Rastî ji sala yekê de yanî derî vekirî ji Siryan, Ereb û Kurdan re lê ema ê bêhtirî xwe Kurd û Ereb tevlî dibin. Te got sê qonaxên wê hene. Ji me re behsa wan bike. Ya yekemîn çi ye, ya duyemîn çi ye, ya sêyemîn çi ye? Ya yekemîn ji xwe destpêkê di ana tiştên wek dibêje tiştê karê veşartî jî heye. Komîta amadekar di desteya çandê de ew berî wê bi gelekî haziriyan dikin. Pirtûkan dineqînin. Pingava yekê zaroka bela dikin. Zarok gerek wê çîroka xwe bixwîne tiştekî jê fêm bike. Komîta nirxandinê wek pingava yekê tê ji wan zaroka dipirse te çi çîrok neqandiye, te çi sûc jê girtiye, gelo ev çîroka te neqandiye li gorî temenê te bû, giran bû, sivik bû, wêneyê wên xweşik bû, rengê wê na. Ev pirsana bi giştî ji zarokan tê kirin. Heta ku dibe pingava diduwa. A diduwa jî zarok tên li cihekî kom dibin. Wê çîroka xwe kurteçîroka tiştê ku jê fêm kirî ji wê çîroka ku xwendiye bi nivîskî datîne. Piştî ku wê pingavê jî derbas dike, li cihekî hemû kom dibin, îca her zarokek çîrokekê ji afirêneriya xwe dinivîse. Te qala temen kir. Temen ji çiqasî heya çiqasî hûn pêşwazî dikin? Temen ji deh salî heta hejdeyî. Ji wek du beşa tên, ji deh heta çardeh beşek e û ji 15 heta 18 beşek e. Niha we nû îro wek îxtîbar, wek tecrûbeyê wan ê ji bo zarokan çêkin. Çend mehan ew ê dirêj bike heyanî ku bikaribin her sê merhelan bi dawî bikin û dawî de we got wan ê xelat jî bidin. Ew xelat çawa ne, çi ne? Her rastî me bajarê Dêrik, Rimêlan, Tirbespiyê me ew jî bi dawî kirine û me Hesekê û Amûdê jî îro roja dawî ye li bajarê Qamişlo. Ev nirxandina yanî xelatê wana çawa tê kirin? Ji temenê deh heta 14 pênc zarok tên neqandin û ji 15 heta 18 sê tên neqandin ji ber ku ê wek tibê ê ciwana tên diyarkirin. Ji her zimanekî heşt zarok tên xelatkirin. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan tenê Cizîrê? Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê piranî wê ji ber ku deste li Cezîrê ye ê Cezîrê tevlî dibin. Encamên wê wê kengî derkeve? Encamên wêna piştî pingava sisiya yanî dikeve meha heşta bi dû de hinekî. He. Dawî te dixwazî tiştekî bêjî ji bo van zarokan, ji bo vê pêşbirkê? Rastî ez bangê ji her kesî dikim ke rê li ber zarokê xwe negirin ji ber ke encamên vê pêşbirkê derketine. Kesên ku 2020 di sala yekê tevlî bûn niha bûne nivîskar û pirtûk jî çap kirine. Yek romanek bi erebî nivîsandî yek ji wan û yek jî Komeçîrok yanî pirtûkek çîrok a bi zimanê kurdî nivîsandiye. Ev pêşbirk gelekî sûd û pêşketin bi war çêkir. Ez jî pirsim niha ev sala yekemîn de te komîteya nirxandinê asta van zarokan îro çawa ye bi taybet ku bi zimanê xwe dixwînin yanî berê yek dema dibû ciwan helbestek dinivîsand ango di alî wêje de xurt dibû lê em dinêrin zarokê me niha vê tiştê dikin ev xwedî girîngiyek çawa ye ji bo ku gelek ber bi pêşketinê ve here? Zarok bêguman ew hişê wî ji bo nivîsê, ji bo xwendinê gelkî berfireh e. Lê ema em bêjin gava ke em dibêjin çima berê ciwan bûn, di berê de heta ke em bûn ciwan me nih fêr bûn em tiştekî bi zimanê xwe binivîsin. Ana ew zarokê ku dibistanê ji zaroktî bi zimanê xwe dixwîne bêhtir derfetên wêjeyî û pêşketin û nivîsandinê pêr çêbûye. A ji ber vêna sînor jêr tune yanî zarokê herî Em karin bêjin ji heşt salî jî kare nivîsan binivîse. Gelek spas dikin ji bo we. Spas ji we re jî, gelek spas ji bo xebatkarên qenatan Ronahî. Belê rast niha li vir dema em diaxivîn hin zarok hatin, zarokên ku beşdarî pêşbirkê bine dixwazim nerîna wan jî werbigirim. Ka tu wer vê derê. Navê te bi xêr? Canyar Henan. Canyar tu çawa yî? Ez baş im. Te li dibistanê refa çenda dixwînî? Heşta ez çûm niha. Niha baş e. Temenê te çiqas e? 14 salî. Te çima xwest beşdarî vê pêşbirkê bibî? Çi berhemên te hene? Tu ji çi herî zêde hez dikî? Ez ji şano gelekî hez dikim û min got ez zimanê xwe bixwînim ji bilî ku ez diçim zimanekî din pêşbirkê temaşe dikim. Tu çîroka hez dikî? A. Te berî niha ti çîrok ji kesî guhdar kirine yan ti çîrokên kurd te nivîsandine? Min nenivîsandine bes min guhdar kirine. A. Îro jî tu hatiye beşdarî pêşbirkê bûye ji bo tu jî çîrokên xwe tê de. Ji bo ez jî çîroka binivîsim. Ji kêfxweş î ku îro tu bi zimanê xwe dixwînî, bi zimanê xwe mezin dibî. Erê ez gelekî kêfxweş im. Dibe. Belê caniyar ka em hevalê te jî bigirin. Niha li vir keçikek din jî hê navê te bi xêr. Gulê. Gulê. Çawa yî? Baş im, çawa yî? Salê te refa çend anî? Ez ez refa çaram im ez ez diçim a pênca. Diçî a pênca, baş e. Ev çi dest te de ye? Ev çîrokê ez dixwazim ez dixwazim fêrî zimanê xwe bibim û fêrî ev pêşbirka zimanê kurdî a zarokan bim. Ev çîrok kê da te? He? Kê da te? Mamosta da min. Ji bo tu werî tevlî pêşbirkê bibî? Eh. Te çîrok xwendiye? Eh. Te çi jê fêm kir? Me yanî kev kevroşk û zarokên xwe. Yanî min jê fêm kir yanî çê nabin gi zarok bêyî malbatê xwe û bêyî ehlê xwe û ji xwe mezintir dernekevin ji malê. Yanî divê bi ya malbatê xwe bikin ku ji malê derkevin. Îca wana digot ku ku heger ku xeterek gi ser nigê me çêbû em dikarin bazin ku çima dayika me ji me re gotî ji malê dernekevin. Spas ka ez çîrokê bînim. Belê rast ev çîroka ku Komîteya Nirxandinê daye van zarokan kêvroşk û zarokên xwe. Van weke qonaxa yekê zarokan ev çîrok xwendin. Weke qonaxa duyemîn jî wê zarok ji vê çîrokê kurtenivîsekê binivîsînin ku çi ji vê çîrokê fêm kirine û weke qonaxa sêyemîn jî ew zarok wê ji berhema xwe bi xwe ew ê çîrokekê binivîsîne ku di xeyalên xwe de be, ku ji dapîrên xwe girtibe, ku ji derekê girtibe. Bi vî awayî wê tevlî pêşbirkê bin ser sê qonaxan dewam bike. Weke mamostê jî gotî wê heyanî meha heştan berdewam bike. Çi zimanên ku bixwazin dikarin zarok werin li vê derê cihê xwe di pêşbirkê de bigirin. Ji xwe dawî de xelat jî hene wê li zarokan werin belav kirine. Bi vî awayî Desteya Çandê destek dide zarokên xwedî helbestan hez dikin, zarokên ku ji çîroka hez dikin, ji nivîsandinê hez dikin û dîsa ji bo ku her sê mehên havînê de ew zarok dema xwe vala derbas neke bi xwendin û nivîsê û pêşketinê derbas bike, pêşbirkên bi vî awayî li dar dixin. Em dikarin bi vî awayî him nerînên mamoste him jî yê şagirtan ango zarokên ku hatinî ji we û temaşevanan re û armanca vê pêşbirkê bi giştî çi ye ji we re rakînin. Belê Cudî gelekî spas ji bona kê te bi rastî karekî pir hêja ye taybetî ji bona kê nifşên nû weke serenavê wan de jî şitlên îro darên sibe ne. Pir balkêş e gelekî spas ji bo te û mêvanê te nûçegihana me Cudî Elî tu got bi awayekî zindî ji bajarê Qamişlo tevlî me bû.